Ji niha heta sala 2040 dê rêjeya zuhabûn û hişsaliyê li Kurdistanê û deverên din yê cîhanê zêde bibe. Pispor dibêjin wey ev yek çêbibe eger ji niha heta wê çaxê pileya germa cîhanî bi rêjeya 1.5 danekeve. Guhertina keş û hewayê nema êdî aloziyeke paşerojê ye. Encamên wê niha li ber çavên me li seranserê cîhanê derdikevin. Ji bilî hişsalî û zuhabûnê li çend deverên cîhanê, şewata daristanan li Asya û Amerîka û cihên din û hilandina çiyayên berfê û bilindbûna asta ava deryayê, ev hemû karesatên ku gefeyê li şêweyê jiyana mirovan dikin. Li vê avahiyê li Washingtona paytexta Amerîkî, rêber û karbidest û her wiha pisporên ji seranserî cîhanê li hev kom dibin bo dirêjahiya hefteyekê da ku bi hev re li çareseriyan ji bo guhertina keş û hewayê li nav mijarên din bigerin. Banka Cîhanî û Sindoqa Diravî ya Cîhanî IMF hewl didin ku di civîna xwe ya salane de vê carê balê bikişînin ser çend mijarên girîng wekû hejariya cîhanî û cudahiya navbera welatên dewlemend û hejar û her wiha guhertina keş û hewayê. Li gel zêdebûna gefeyên girêdayî keş û hewayê, gelo rêber û hikûmetên cîhanê amade ne ku bi awayekî konkrît planan deynin da ku bersiva van gefeyên rasteqîn bidin?